Usta mizah yazarı, değerli abimiz Vedat Özdemiroğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. De zanin ku kenin de dîrokê da pir caran wek guneh hatiye hesibandin. Pirtûka Aristoteles ya bi navê komedî ji ber vî hatibû qedexekirin. Van rojana çaremîn mihrîcana komedî ya Enqerê tê çêkirin. Rûyê Enqerê li ber siyasetê zêdetir bi rengê bîrokrasiyê derdikeve pêş. Lê ev mihrîcan rûyê Enqerê ana bi komedî geş dike. Berpirsên vê festîvalê dibêjin rengê Enqerê gewre ye. Armanca me ew e ku vî rewşî bi komedî rengîn bikin. Ankara komedi. Em mihracana Ankara'ya komedî bi keyfeke mezin, bi dilşadî û bi kelecanekî mezin çê dikin. Me dema yekemîn mihrecan çêkir, kelecana wê çi bû, çaremîn sala xwe jî da dê heman tişt be. Tê gotin ku Ankara şarekî mezin û şarê memuran e. Dibêjin Ankara mirovan dilteng dike. Lê li gorî nêrîna min Ankara şarekî komîk e. Şarekî bi çand û hunerdagirtî ye. Ji bo vê jî me hemû stand-up, şanû, çalakiyên komîk û kêfxweşiyê xist nava pakêtekê divê mihrecanê da pêşkêşî temaşevanê Ankarê kir. Aniha gelek baş diçe. Kirseyaka mezin beşdarî vê mihrîcana komedî bû. Temaşevan Gurkan Bolat dibêje lîstik gelek bi dilê min bû. Lê bi vê izdihamê em dibînin ku pêwîstiya gelek kesî bi komedî heye. Bugün Evroş çaremîn mihrîcana komediya Ankara'da. Me lîstika mahşerî cümbüş temaşe kir. Hekî derheqê lîstikê de fikra we diyar bikim, dikarim bêjim ku lîstikekî gelek ciwan bû. Atmosferekî newaze hebû. Ambiyansa hundir min gelek bextewar kir. Lîstik bi navê xwe hatibû guncavkirin û gelek komîk bû. Ji ber wê jî ez gelek kêfxweş bûm. Ez ji vê beşdarbûnê bextewar bûm. Kenîn her çi qas ji aliyê hin ideolojiyan bên qedexekirin jî kes neşê pêşiya kenîn û komediyê bigire. Beşdervanê mihrîcana komedî bi girseyeka mezin ev rewş car din nîşan da. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Ankara.